Radyo Bûyer FM. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM ji bajarê Qamişlo li ser pêla 133.5 ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin. Bi we re me carek din Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo hûn bi xêr hatine. Ji xwe bernameya me bernameyeke li gor navê xwe wêjeyî heftane ye. Derbarê çîrok, nivîs, helbest, folklor, roman têkildar e. Her xelekeke, her heftiyekê mêvanekî, nivîskarekî, helbestvanekî li vir amade dike li stûdyo, li ser berhem û nivîsê wî diaxive. Sohbetek xweş pê re derbas dikin û her wiha ew ê sohbeta xweş bar jî parve dikin. Belê bernameya me wêjena me heftaneyê her roja şemiyê demjimêr 7:30 êvarî bi deman Qamişlo. Her wiha hûn dikarin li ser rûpela me Facebookê Bûyer Press slash Arabî me bişopînin, ji me re binivîsînin, pirsê xwe jî bikin. Her wiha nemra WhatsApp 0938 280 814 û nemra erdê 429 101. Ez dubare bikim, rûpela Facebook Bûyer Press slash Arabî, nemra WhatsApp 0938 280 814 û nemra erdê 429 101. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz ta ku em û hûn mêvanên xwe vê xelekê nas bikin ji nêz ve. Em bi hev re vê rapora hanê bişopînin, temaşe û guhdar jî bikin. Helbestvan Xoşman Qado di sala 1982 wan de li bajarê Amûdê ji dayik bûye. Xwendina xwe ya seretayî û amedayî li heman bajarî qedandiye. Di sala 2004 an ta 2009 an li Zanîngeha Lazixiyê beşê wêjeyên felsefî xwendiye. Ji sala 2000 î de hewldanên wî yên nivîsî hebûn lê ji sala 2007 an de bi awayekî fermî dest pê kiriye. Yekem dîwanên wî di sala 2010 an de bi zimanê erebî bû û bi navê Unzur ileyha kem ente murhequn ku xelata dîdara duyem ya helbesta bexşane li Qahîrayê wergirtiye. Berhema wî ya duyem kurteçîrok ne bi navê Qolinc bû ku di sala 2013 de li bajarê Qamişlo çap bûye. Di sala 2016 de li Amedê dîwana wî ya helbestên bexşane bi navê Dema ku bi pinpinîkan şa dibim ji hêla weşanxaneya Lîsê ve derdikeve. Destnivîseke wî ya wergera bo zimanê kurdî bi navê Kana Naimen Hîne Qamet Thewra an ku razayî bû çaxa ku şoreşê dest pê kir heye. Ew jî dîwana nivîskarê Mesrî Îmad Ebû Salih e. Li sala 2013 de bi hindek heval re Saziya Sînem Film damezirandiye. Helbestvan Xoşman Qado niha sernivîserê Kovara Rê û her wiha Kovara Şar e. Bi karê ragihandinê mijûl e, rêvebirê cîbicîkar ya radyoya Gon FM e û li bajarê Qamişlo dijî. Belê guhdarên hêja, wek me rapora xwe temaşe û guhdar jî kir, mêvanê me îro li stûdyoyê helbestvan û nivîskar Xoşman Qado ye. Bi navê xwe û bi navê we ez bi xêr hatina mêvanê xwe dikim, tu bi xêr hatî mamoste. Spas, gelekî spas. Serçavat xatî. Birêz Xoşman em ê pirsa wilo her carê em dikin nivîskar tê cem me helbestvanek navkî û hem navkî balkêş be em bi wê pirsê jê dikin. Navê te ê rastîn yan jî ê nivîsê yê? Na, navê min ê rastî. Xoşman. Belê Xoşman Qadir. Serçavek. Xoşman dest bi Yanî qonaxa xwe a nivîskî û wêjeyî dest bi helbestê kir, dûrakê çû çîrokê, dûrakê werger kir, dûr derhênerî kir û fîlmên komend çêkirin. Wek Xoşman Qado xwe di kîjan warî de, kîjan pênûsê ji van pênûsê han nêzîkî xwe dibîn bêtir, nê pênûsa helbestê an çîrokê yan jî tişkê din? Ya ana bêtir ez tim jî dibêjim. Yanî dibe ew tiştê din yanî ketibin jiyana min de lê ez xwe tê dinabînim. Yanî bêtir tiştê ez xwe tê dibînim helbest e bi rastî. Helbest e. Yani di helbestê de yanî. Yanî ev tiştê din wek guhdanekê wek pêdiviya qonaxekê bû yanî yanî tenê ew bû yanî di hundirê bes wek Xoşman Qado di hundirê helbestê tenê xwe dibîne yanî bi rastî. Dema raşt pênûsê dest bi helbestê kir. Guman dikim erebî jî dest pê kir pêşî. Ana pêşî a mesela erebî û kurdî berê ew pêşî bi kurdî min nivîsand lê wek berhema min î pêşî a hat çapkirin erebî bû yanî. Bes wek destpêkê bi kurdî bû yanî. Hewldanê tê destpêkê kurdî bûn helbet. Salê 2000 dest pê kir û hewldan bi kurdî bû yanî. Ji wana yanî ew kurteçîrokê min ê qolinc ji xwe duwê sal yanî di demên 2007 wê çaxê zanîngehê bûn. Ji ber tiştên hebûn di dema zanîngehê bi xwe jî yanî yanî bi tê nivîsandin. Ew berî yê erebî te nivîsandî. Berî erebî nivîsandî. Yani destpêka te destpêk kurdî ye. E, kurdî bû. Lê ji bo derfetên çapkirinê berhema min î pêşî a erebî bû ne kurdî bû. Aha. Ê me belkî lêdike me hepkî mafê te xwar me got destpêkê bi kurd erebî nivîsandî wek her kesî. Na, her kesî hevçerxa xwe her dema xwe. Na ew bi kurdî bû bi destpêkê bi rastî. Kurdî bû. Belê. Ê ew Kurteçîrokên te yî bi navê Qolinc çi qesî dem dirêj kir heya ew Qolincê hanê em bêjin hat û ew zayîn çêbû. Ew bi xwe li ser dirêjahiya du salan yanî ew ji xwe ezmûna min î yanî a herî pêşî bû wek kurteçîrok yanî ji xwe belkî ez lê nanerim jî yanî wek şêweyê çîrokê hatibû nivîsandin yanî ew jî yanî zimanê wî nêzîkî bexşanê ye bi rastî yanî nêzîkî nefesa helbestê ye di hundirê wê de. Di dema zanîngehê de ji xwe hinek tiştên kesayetiya min tê de hene, ew tiştên li derdora min yanî hevalên min çîrokên wan hebûn, min tê de nivîsandin yanî ew demên rojên min î di hundirê zanîngehê bi xwe jî yanî di hundirê wê de hebûn yanî. Ji ber behsa vê van kurteçîrokan yanî ew bi rastî kurteçîrokên demên nivîsandina wan kengî bûn? Dor 13 kurteçîrokan e di dema 2007 di wê çaxê min dest pê kir min nivîsand. Yanî hetanî dora 2009 bi mir dirêj kir yanî heta zanîngeh bi dawî kir. Yanî bêtir ew mijarên wê mijarên ramanî bûn bi rastî yanî min dixwest wek tiştin lêkolîn ez binivîsînim lê min nikarîm yanî di wê dema han de dibe ku yanî derfetên min î teknîka nivîsandina tiştên ramanî wek lêkolîn tune bû yanî ji bo wê jî me ev mesela kurteçîrok yanî min da ber xwe yanî wek mişter got jî bêtir yanî zimanê wê wek zimanê bexşanê ê helbestê yê di hundirê wê de. Yenî tiştên girêdayî kesayetiya Xoşman di hundirê wê de, tiştên girêdayî kesayetiya Xoşman û têkiliyê wî bi hevalê wî re, bi derdora wî re, yenî ew tiştê xwezaya heyî derdora min yenî di hundirê wê giş hene, yenî di hundirê vê kurte çîrokê de bi rastî. Belê ji demek mêj nivîsandî lê qolinca çapê dereng ket. Dereng ket. Ew jî ji bo derfeta bû bi rastî. Û çima li Amedê ne li Qamişlo bêjin? Yenî ew bi rastî te dît nivîskar yenî dema wexta dinivîsê ne destnivîsek li nav destê wî de bi hema dixwaze derkeve. Yenî ji ber Çaxa dimînî tu jî tu lê vedigeri tim û tu sererast dike û tu nema razî yî ji ber yanî ew nivîskarê han yanî teknîka nivîsandinê milê çandî minê rewşenbîrî li yanî tê dagirtin yanî ew jî nema yanî kare ew yanî li deqê xwe nî din vegere wê ji kokê diraje yanî divê biguhere yanî ji bo wê jî dixwaze lez bi lez yanî ew berhemê han derkeve yanî têkeve cihê xwe bibîne yanî di nav xelk bixwînin tu rexneyê xelkê bibîne heta tu jî xwe nas bikî nivîsandina te çawa yê dikarî bi berhemekî ne Û tu vê dereng ket. Te wê jî dereng ket bi rastî yanî. Yanî ew jî derfet bûn derfetê çapkirinê wê çaxê yanî te got çima ne li Amedê ji ber têkilî tune bû yanî. Xwe li Amedê hat çapkirin. Na Ev Qamişlo ya li Qamişlo. Qolinc li Qamişlo çapkirinek yanî wilo derfetin sade bû yanî bi rastî. Hindik jî te çapkirin guman hejmarê belkî belkî 30 40 na na ne ne na na 30 40 nisxeyî bû. Û wekî din pdf hinek hevalê me xwestin min dan wan. Baş pirsa min ew ew yanî te ji bo çi hindik çap kirin çima ne gelek? Yanî wê çaxî yanî min dixwest ez gelekî çap bikim lê bawerîk li cem me heye di mesela çapkirinê de yanî yanî em karin hezar nusxeyî jî çap bikin û tu bela bike dibe ku sîh kes tenê ê ku xweşik ji te re bixwînin karîbin nerîna xwe nerîneke rast û durist û rexneyî bigihînin te yanî. Ji ber wê jî yanî ez giham wê bawerê yanî çima ew hejmara pir mero ça bike. Na bela ne pir bi yanî bela 30 40 50 nisxe bi yanî 50 kes ji mero bixwînin û karîbin nerînek rexneyî xweşik bigihînin mero çêtir e ku hezar nisxe bi û tu bela bike û kes nerînekê jî nedite yanî. Yanî ew ji bo wê jî ew bû yanî bi rastî ew jî heye û him derfetên madî jî heye yanî ew jî yanî mero yanî ji bo wê yanî derfetên çapkirinê meseleyê weşanxaneya ev tiştana giş hene yanî. Nirînek xweş bû ev nirîna te bes guman dikim ew armanca te pêk nehatibû wê yekê yani deng nestend wek ya te yekem. Dibe ku xwendevanên kêm bin yan jî bir hejmarê kêm yan jî rexnevanên Kurd tune bin yan jî sedemên din hebin li cem tên zanîn. Çima ew dengê han nestend Yanî belkî yanî ez bawer im ne berhema wan tenê yanî yanî berhemên nivîskarên Kurda. Ez nisbê te re bêjim du berhemê te a erebî belkî deng stendin bi jiya han bêtir. Belê. Ana a erebî ji ber xelat bû li Misrê bû û Wî yekem çap bû jî. Û wek şahiyekê çêbû bela bû û gelka ser nivîsand yanî ew heye yanî ev jî yanî cudabî di vir jî heye yanî yanî mero dinere çiqasî miletên din netewên din guhdanê didin meselê wêjeyê û çandê lê tenê li cem me kurda em bi tişt nadin daketin yanî em guh nadin wan meselê çandê wêjeyê. Wek çîroknivîs Rewşa çîroka kurdî çawa dinirxîne giştî li Rojava? Yenî Rojava Em li Rojava tenê Yenî çîroknivîs mero nikare bêje heye yenî hewldan hene ji bo mero mafê nivîskarê din jî nexwe yenî hene çîroknivîs hene lê ne bi ew şêweyê ku mero bikare bi wek şêwe wek çeleb bi di hundirê wêjeyê dibêje ev çîroka kurdî yenî bi rastî heta roja îro jî tune yenî tevo ku bingeha çîroka kurdî bingeheke pir xurt jî. Yanî em vegerin paşmaya kurdî yanî vegerin kelepûr û kulturê xwe yanî çîrokên me nî ku dê û bavê me ji me re digotin yanî yanî ew çîrokê hevqazî zengîn yanî di nav kurda de heye lê heta roja îro bi rengekî xweşik û bedew nehatiye bikaranîn di hundirê yanî ev pêvajoya wêjeya cîhanî de yanî yanî neteweyên din pir sûde ji ji kulturê xwe girtine tenê me negirtî yanî heta roja îro jî bi rastî yanî. Ev çîroka kurdî berî bêtirî 100 salî jî hatî nivîsandin an nûjen belê rast e belê rast e yanî. Xoşman wek çîroknivîs mêreyê bi ser kijan celebên çîrokê bêtir dire yên derûnî yên evînî yên civakî yên siyasî em bêjin heger. Yani ê berhema min ya bi giştî. Yanî ser berhemê jî niha hebkî din. Yanî mero nikare yanî wek bêje kirasekî lêkê tenê wilo yanî em bêjin yanî her tiştî yanî çi çîrok bi çi helbest bi çi roman bi çi nivîsê din bin yanî yanî hemû war mero kare tê binivîsên yanî ji hemû alî çi siyasî bi çi evînî bi çi çandî bi yanî hemû tişt mero kare tê binivîsên. Gor derfetê. Gor derfetê yanî. Li gor çîrokên ku tên xwendin ya jî tên şopandin yan navdar dibin, dibêjin çîrokekê gengeşak li kolanê çêkir yan jî di rewşa rewşenbîrî di çandî di nav milet de. Çîrokên xweşman wilo tiştek balkêş di wan de heye, çîrokek balkêş di nav wan de heye ino dengek da li nav nivîskara, li nav xwendevana, li nav. Î ana belkî yanî ana te dît te pêşî jî got yanî li belkî kesî nexwendibe yanî tenê hevalên derdora min xwendin yanî kesê xwendibin. Kesê xwendinê nerînê wan pir baş bûn yanî him ji alî kêmaniyên nivîsandinê de wek teknîkê wek tiştin hebûn di hundirê wê de û him milên erînî jî pir hebûn yanî bi rastî yanî yanî wan jî heta ji min gotin ka ji nû ve bila sererastkirinek nû jêr çêbibe karîbin çapeke nû û em karîbin ji nû ve yanî bela bikin û kes bixwînin yanî gotin yanî guneh e. Yanî berhema te wilo her yanî bêdeng yanî derkeve. Piştî hat çapkirin 30 hejmar tenê tu çap û û nivîsên wê razî ye? Çapa wê na yanî çapa wê na nivîs ez jê razî im nego nerazî im bes hindik sererastkirin jê re divê. Niha derfet heba û te çap nekiriba tenê salê wê çap kiriba tên tiştek guherte. Helbet. Ana warê ziman ana warê nerînan warê çîrokê de ana warê çîrokê çîrok wek xwe dimîn tenê wek teknîk wek ziman dibe yanî ji ber heta ziman di wê çaxê hinek şaştiyên rastnivîsê di hundirê wê de hebûn wê çaxê jî yanî asta min î ziman yanî li gorî wê demê bû dibe ana yanî astek min î bilindtir çêbibe xwe bixwe belê rast e yanî baş min yeke han jî nivîsîn belê rast Xwe rastî min digot xwe em ê destpêkê bi helbestê dest pê bikin lê me bi çîrokê dest pê kir. Em ê tiştekî kurt eger te bixwaz ji vê çîrok ji vê qolincê tu bixwînî. Yek çiyê hez bikî wilo. Hema zêya pêşî bixwînim toza spî. Ji xwe hatî wergirandin zimanê erebî hevalê me Rêber Yûsif wergirandî. Bo erebî. Di wê demê de xwîn di laşê wê de radiwestiya. Dest û lingên wî ditevizîn, hawirdora wî spî dibû. Ax bi zuhayiya xwe bi ser wî de dihate xwarê, toz hilma wî diçikand. Çaxa wî çavên xwe ber bi jor de dikir, ferş bi ser wî de dihatin xwarê. Serê xwe bi lez dibir kêlekê. Ax bi serê xwe digirt û pê re çavên xwe vedikir, didît ku serê wî li qorzîka text ketibû. Ve ciniqandî xanima wî destê xwe avêt qedeha avê û da destê wî. Kêlîkekê dima ta bêhna wî vedibû û vedixwar. Qedeh dîsa dida destê wê û jê re digot, Biborîne dilê min, ev xewn ji dev min naqere. Bi bêhnekî teng ji nav livîna re dibû, berê xwe dida odeya zarokan, çend henek bi wan re dikir. Ta diya wan taşte taştê amade dikir. Hêdî berî dida hêwanê, çavên wî li pencereyê diket go vekiriye, bang dikir, Ma dîsa we ev pencereya han vekiriye. Niha hilma wan dermana, dermanê nexweşxaneyê wê xwe berdin pozên me. Gava ku ji mal dadiket û diçû karê xwe bi lez derbas dibû. Destê xwe datanî ber pozê xwe û li hêla nexweşxaneyê nedinerî. Dema ew digihaşt dibistana ku lê kar karê mamosteyî dikir, di nav şêr û pêla şakirdan te çirûskên jiyanê yên ku ji çavên wan dibariyan xewna xwe hêdî hêdî ji bîr dikir. Her ku şev kirasê xwe berdida bêdengiya ezman di guhên wî de tîrên xwe bi cî dikir. Bi tirsekê nexuyayî serê xwe datanî ser balîfê û xatûna wî çend gotin dixwend. Bi vî rengî jiyana wî derbas dibû, lê dîsa jî nikarîbû xwe ji şevê cuda bike û tim xwe jê re û tim xew jê re bûbû goreke teng. Wê sibehê bêhna xûnava gulan dengê çivîkan zelal dikir. Text di odeyê de xwe sist kiribû, bêhnvedan hevdu hembêz dikirin, matmayî çavên xwe vedikir, bi kêfbûneke nerm li derdora xwe dinerî, Bêdeng xwe ji nav nivîna dikişand û çavên wî ziq li wê bû. Bi dilekî xweş di hundirê malê de diçû û dihat. Deriyê odeya zarokan vedikir, hilma nerînên xwe lê belav dikir, serê xwe dikişand û derî digirt. Ji xwe re stranek di ber xwe de distira û bi kenekî aram nêzîkî pencereyê dibû. Dema derve jê re dihate xuyakirin, çavê wî li deriyê nexweşxaneyê diket, didît ku termê mirovekî li ser derbestê derdixînin, û ew dixistine tirimpêlekê de ferş û kêlê gorê jî tê de bûn. Dest xweş. Dest xweş te re. Em doseya çîrokê me bigirin. Ê tamam. Em her doseya helbestê lê berî em herin em ê navbera Kurd bistîn û em ê vegerin. Berê guhdarên hêja bînerên ezîz em dirin navbera Kurd û em vedigerin dîtina xwe. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz, carek nuh bi xêr hatine bernameya wêjena me mêvana xelek mêvanê xeleka me ya îro helbestvan Xoşman Qado. Kesê dixwaz têkiliya me re bike ser rûpela Facebook Bûyer Press slash Erebî û nimra WhatsApp 093828 814 nimra erdê 429 101 Em ê dê sê nameyan bixwînin û em ê vegerin. Bavê Emîn dibêj Merheba, Qehreman Hisên, Hisên bi mesel werd û rîhan li cemê muşahidî bûyer spas, Mihemed Murad dil şandine, Brahîm Xerzanî jî dil şandine, Ebû Raciyar silav şandine, Kendal Şêxê silav û rêz ji hevalê min î delal, Xoşman wek min te nas kirî zîrek û çalakvan. Spas ev çi pesindar e. Ev helbest ve ya. Belê Mihemed can mesel xêr mesel xêr wek şar êvara wek şev xêr ser çava. Belê mamoste Xoşman em ê vegerin dîwana te ya duyem. Got bi awakî helbesta bexşana hatî nivîsandin. Ev li Amedê çap bû ji hêla weşanxaneya lîseyê ve. Bi navê dema ku bi pinpinîkan şa dibim. Bi pinpinîkan şa dibim yan pinpinîkan re şa dibim? Na bi wan şa dibim. Cudayî heye. Belê. Ana wexta bi wan re bi yanî tu jî dibi wek pinpinîk. Te bira di wan yanî em bi hev re yanî pinpinîk lê ez bi wan şa yanî çaxa ji yanî çaxa pinpinîk di jiyana min de bin ez şa dibim yanî. Belê ev helbesta bexşane kêm tê nivîsandin taybet nav Kurda belkî kêm tê nivîsandin. Çima xweşman berê xwe da vê cureyê hebkî zehmet em bêjin. Yanî kêm tê nivîsîn. Mesela zehmet û nezehmetî bi rastî ne zehmet e yanî bexşanî ji ber ne tişkî ne hil ser wêjeya kurdî yanî nexasim di helbesta kurdî de yanî. Yanî çaxan vegerin dengbêjiya kurdî, dengbêjiya kurdî bi awayekî bexşane hatiye nivîsandin û hewldanên nivîsandinên di salê 1930 de yanî hebûn yanî ê got nivîsandin ev celebî han yanî bi rastî yanî. Yanî hebû lê ew veqetandinek hebû yanî belkî vê dawiyê guhdan bêtir yanî ana Nifşek nû ji helbestvanê Kurd yên ku dengbêjî wek bingeh ji xwe girtin yanî di hundirê wê de yanî mesela nivîsandina wê çima ji ber nêzîkî rehê mirovê yanî ev ev şêweyê nivîsandinê yanî yanî ew tiştên rojane ê kêlîkên bi mirov re derbas dibin yanî ew tiştê li ber çavê wî yanî pêdiviyên wî rojane ê jiyanê ê derdora wî yanî yanî ew giş Ne ku bi bexşane be nayê nivîsandin. Ji ber pêdiviya wê bi zimanekî sivik heye yanî. Dûrî ew zimanê hişk, zimanê ferhengî, ew zimanê ku karî bi yanî yanî tenê ji bo ziman bê nivîsandin. Ji bo wê jî Herikbarîn li halê xwe li Belê yanî ji ber xwe vî yanî. Yanî ne mumkin e meselen tu qala diya xwe bikî ya tu qala meselen dapîra xwe bikî ya tu qala darekê bikî ya tu qala tiştekî bikî. Tu bi zimanekî ne bi zimanê gelerî bi ya zimanê ê nêzîkî ê ku mesela nêzîkî diya te bi ya kes ji te fêm bike yanî di hundirê wê de. Ji bo wê jî yanî ev bexşan bêtir min berê xwe da bexşanê yanî bi rastî ji ber nêzîkî kesayetiya xwe ji man e. Ez dibêjim belkî tu guh didê stranê kevin tu bêtir li wan guhdar dike. Belê. Tişkî li cem te heye bernameyek te jî heye xwendina kevê bêtir li Belê ew jî heye li ser wê yanî ji xwe bandora wê yanî di hundirê malê de yanî bi rastî yanî dibe ew nam yanî em gijî guhdarî din meselê dengbêjiyê de ji ber wê jî yanî ew di hundirê min çêbû yanî bi rastî mesela dengbêjî yanî him wek lêkolîn him şopandin yanî ew celebê herî xweş wek gincîniya wêjeya kurdî yanî bi rastî. Bandor te kir di vê nivîsa hanê de. Bandorek pir mezin yanî bandorek pir mezin kirî helbet. Yanî bandor di her tiştî min dikirî yanî yanî di meseleyê nivîsê de di warê teknîkê de peyvan de ziman giş yanî bi rastî yanî warekî berfireh e yanî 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 gerek yanî heta roja îro jî hîn mafê xwe nistendî yanî bi rastî dengbêjî yanî ew ji pêdiviyê heye ku lêkolînin baş li ser çê bibe yanî yanî ana hewldan hene yanî ev kar ana bibin yanî bi rastî yanî ana nifşek baş heye wek min got yanî dengbêjî ji xwe kirî bingeh ji bo nivîsandinê bi rastî ew jî gavek pir baş e yanî ji bo wê jî Helbestin pir bedew derdikevin, çîrokin pir bedew, romanin pir bedew yenî di warê nivîsê de yenî bi rastî. Ji xwe berê gotinê wêjeya kurdî erdeke bûr û şûveke berdayî kes neyê bikol û tê bixêre. Te heya astekê te fêde jê kirî te sûd jê girtiye. Ji ber tu vê yekê dinivîsî û tu helbestê dinivîsî û tu wergerê jî dike. Em ê hemkî werin ser wergerê jî. Helbest tê wergerandin. Helbet tê wergerandin. Ew wateya wê jê nare. Yanî ana di vir de. Gelek dirêj nayê wergerandin. Nerîn hene wê nayê wergerandin. Gelek rehê wê dimire. Nerîn hene. Mesela. Wek te, tu çawa dikarî wilo şîrove bikî ji me re? Mesela rih û ne rih, mesela wek girêda yek jê mesela ziman e. Yanî yek çiqasî zanabûna wî di ziman de heye. Yanî ana çima di kurdî de wexta em bên ser kurdî biştexilin ji ber yanî zimanê me hîn cê xwe baş nedîtî, hîn mafê xwe nedîtî. Yanî zimanekî hevqasî hejar û belengaz e. Yanî kar jêr nebûye. Yenî hevqasî miletê Kurd bindest mayî, zimanê jî bindest mayî, ew dibistanê me tune bûn, zanîngehê me tune bûn, yenî ji ber wê jî yenî çaxa werger dibe, yenî ya wê bêjin zimanê Kurdî têra wergerê nake, ya ew kesê wergerê jî dike dibe ku yenî paşxaneya wî nî ziman ne pir baş e yenî dandirê. Yana wê mişt kesê dengbêjî xwendibe, yenî gotinin tê de hene, Yenî bi wê jin tê de hene dibe ku di zimanê din tune bin yenî bi rastî. Yenî heye her tiştê de heye. Zimanê kurdî têra wergerê dike wergerek pir bedew jî dike. Fe ji bo wê yenî piçek westan jêr divê. Kesê me mirovê kurd ji bo xwe newestîne tenê wê bêje ziman rihê werger rihê helbestê wê bikujî ya wê çawa na nabî yenî. Yenî ew kesê tu jêr wergerîne pêwîst e tu jiyana wî nas bike. Pêwîst e tu bi têkiliyê re bipêrê, tu berhemên wî bixwînê, tu nas bikî jiyana wî çawa yî. Ê ew ev mesele girêdayî rih e. Di hundirê wir de rih wekî din dimîne teknîka ziman. Yanî mesela rih di vir de ye. Rih gerek tu wî ew kesê tu wî wergerîn tu nas bike. Li ser vê xalê em bibêjin kesê kurd li cem me ji ber çanda erebî xwendiyê dikare ji erebî wergerîn kurdî. Belê. Lê kesê ereb dikare ji kurdî wergerîn erebî bê zimanê kurdî ji xwendibe. Ge ew paşxana wî ziman tune be. Yani paşxana ziman yani ziman wek mişter got di. Kultur yanî ew jî çandek yanî yanî ew kesê han yanî kesê ku bibe wergêr yanî pêwîst e karê wî gerek nas bike yanî yanî ana hinek wergêr hene çaxa ji kesekî re wergirandinê dike diçe cihê wî cihê ku lê jiyan kirî yanî yanî çaxa ku ku dijî jî dirib pê rûdinê sohbet dike danûstendinê pêr dike çaxa mirî bi jî dirib cihê wî yanî wî jiyana wî dibîne civaka wî dibîne jîngeha wî dibîne çawa û çilo yanî Yên hundirê wê yanî ji ber yanî gelek gotin wateyê wan tê guhertin ji civakekê ji çandekê heya çandekê di hundirê wê de. Yanî dibe ana go gotina meselen tu me dibêjî wek beraz em bi kar bînin yanî beraz di kultur û çanda kurdî ti bi wateyekê tê û li cem netewê din wateyeke din tê. Heta kund meselen yanî tiştên hene wateyê wan tên guhertin. Vê ji ber wê jî pêwîst e mirov nas bike Yanî ev tiştana li cem çandên miletê din çawa tê bikaranîn. Yanî ev girêdayî milê rih yanî ji bo wê. Kesê werger em hebkî wergerê din wilo dorê her nû. Divê her du zimana zanibe. Helbet. Û têgihiştî be. Belê. Hinek hene yani pirtûk wergerandine û her du zimanan têgihiştîne û jêhatîn û nav û dengê wan jî heye li rihê wê ew rih nedanê. Ji ber Ew rihê helbestî li ciman tune ye. Belê. Kesê ku wergerê bike divê wergera helbestê bike. Belê. Divê helbestvan biyan na. Yanî ew divê Kesekî adî kare Yani kesekî adî nikare na. Divê ew rihê Yani kesekî ku helbest nenivîsandibê nikarîbe helbestekê wergerînê jî. Wê wergerî ne ku nikare. Lê ew rihê mafê na. Em geriya mesela rihê. Belê mesela rih yanî. Erê ji ber tiştekî yanî tekûzkirî ne ji hev cuda yî. Yanî gelek hêman hene anasir hin divê bi hev Yên girêdan yên. Yanî nabe yek wergerê bike ziman nizanîbe. Nabe yek wergera helbestê bike nizanîbe helbestê binivîsî. Nabe yek wergirandinê bike çanda wî tune be, nexwendibe meselen jiyanên çanda miletê din nedîtibe. Yanî ew jî yanî giş bi hev girêdayî bi rastî. Lê ne tenik be. Ew jî herî rast. Xweşman wergervanê an jî wergêrê helbestvanê, çîroknivîsê û raghênerê jî. Em werin vê xala hanê jî. Em ê hevdu girêdin. Kesên helbestvan ragihandin helbestvanan çê dike? Ragihandin helbestvana çê nake yanî merov nikare bike wek hevkêşiyeke çê dike herdemeke demkî bi çê dike? Yedî mesele demkî yani propaganda dibi yanî ana ji ber Rokan kam bînin bêjin ser yedî heye yanî ji ber ana em bînin yanî Kesên hebûn dûrî ragihandinê bûn jî, dûrî vê çiyê bûn jî lê navê wan heta roja îro heye. Yanî mero nikare bê wele divê ragihandin hem heya helbestvanek çêbibe ya wêjevanek çêbibe. Ew bi xwe rola wê pir heye. Yanî rola ragihandinê heye ji bo derxistina berhema, ji bo derxistina nerîna, naskirina wî kesê han. Yanî ana ev Yanî wek bûyer tune ba ya radyê me ya televîzyonê me nî din tune bane yanî gelek nivîskar hebûn kesî wan nas nedikir yanî bi rastî. Yanî ana nivîskarên berî nifşê me ê ji me mestir yanî dibe belkî em di nav vê tevgera çandî de bûn me nas dikir bes kesên hene nas nakin wan nas nakin. Heya roja îro jî yanî ana bi xwe ez yanî kesên hene ez nih yanî belkî diriya programê te ya programên din Min nih nas kir ev kesê han va dinivîsîn û berhemî wî jî hene. Û diha jî berhemê wan hene. Yanî hene. Yanî ew mesela ragihandinê û kêmaniya merov bi xwe jî dimîne. Yanî yanî ne maqûl meselen ez wek helbestvan li xwe dinerim ez nas yanî kêmanî ez helbestvanê herêma xwe nas nekim. Em nabêjin ê me nî bakur ya başûr ya rojhilat lê herêma me yanî pêwîst e merov bixwîn û nas bike yanî. Yanî çima ez ê ereban nas kim çima ez ê kurdan nas nakim. Ev jî pirseke ye ji ber rast. Em ê bên Ser dema ku Pinpinîkan şadî. Te hinkî jê bixwîne. Belê. Çi xweş bû ew şev. Dema ku te stêr bi tilîkan dihejmartin û te ya di çavên xwe de ji bîr dikir. Tim rûyên me di wêneyan de bi binban ve têne daliqandin û tu carî nedikete bîra me ku em milên xwe siz bikin da ku Bi kêmanî kenê me bi qasî wêneyê be. Çendî xweş bû dema ku me li ser dîwanan baz dida. Bêyî ku em dijminatiya ba bikin û ji ketinê re tu carî me doşek danetanî. Belkî sivikbûna hemû tiştên me di dengên me de pelne nû ji hişên me re bi çarçove dikirin. Rê wekî gotin neqûb bi devê xwe şa dibû. Çi xweş bû ew şev. Ez gelek derban xwendî û gelek ciya jî min dîtiye. Çîroka çi ye? Yanî ew jî hez dikwa te jî ew xwend. Belê. Yanî ew girêdayî. Zaroktiyê ne mesela taybet yanî tiştin din. Zaroktiyê te dît em giş li derve radizan, em giş li li ser textam radizan. Yanî ew ew ezmanê fireh, ew ezmanê ku asoyên me yanî fire kirin ji wê çaxê de ji dema em zarok bûn yanî gelek pirs diketin bala me di wê de yanî ana dibe ku em di hundirê şiqe miqe çêbûn em di hundirê wan de ne tenê em li seqif dinerin tişkî din tune yanî. Yanî ew me tim stêr de jimartin bi rastî di hundirê wê de yanî. Yanî dibe ew yanî tişkî xweş hebû di hundirê me de yanî. Yanî ew yanî di vir de wek dibêje ez bi bi xwe re diştexlim yanî ew kesê di hundirê min de yanî. Yanî ew zarokê di hundirê min de yanî ez dibêjim tim yanî te dijmart lê stêrkek hebû te nedijmart yanî. Yanî ew stêrkan yanî ji ber tim yanî wexta me çî dikir me digot em şaş bû kam ê dîz vegerîn. Ez ji destpêkê me vegerîn. Yanî tim heya roja îro jî ez bê min stêrkek heyî me ji bîr kirî yanî çima me nejimart yanî wê çax. Dibêjin serdem serdema romanê ye û serdema helbestê borî ye. Çi dibêjî? Ne borî, nerînik şaş e yanî di baweriya min de. Mero nikare yanî bi rastî bêje ji ber yanî helbest bingeha wêjeyê yanî. Yanî bê helbest kes nikare romanê jî binivîsîne bi rastî. Ji ber rehê helbestê di her tiştî de yên. Yanî helbest bi mirov re çêbû yanî her kes helbestvan yanî di hundirê xwe de bi rastî yanî. Tu nikarim bêjin roman cihê helbestê kirdiye helbest bi dawî bûy na. Yanî ana hewldanên hene romana bi rengê helbestê tê nivîsandin. Yanî helbest tim di her derê de heye. Yanî helbest di hundirê çîrokê de heye, di hundirê kurdeçîrokê de heye, di hundirê Yanî ne tenê di milê wêjeyê de heta di milê gotar wek şêweyek nivîsandinê yanî di hundirê wir jî heye. Yanî ji bo ku helbest nemire tiştên ana hatî çêkirin meselê ro wek bi erebî jê dibên yewmiyat yanî ew rojane mesela ew di hundirê wê de heye, di hundirê feature bi xwe de heye çi featurê ê vîdeo bin, çi ê deng bin, çi ê nivîsê bin yanî helbest namire bi rastî. Tu carî namire helbest her wê zindî bimîne. Hewldanên te romanê tune ne? Hewldan na, yanî hebûn bi rastî wek ne ino ez binivîsînim yanî di bi mejiyê min de hebûn. Ino ka ez tişkî wilo binivîsînim ka bi rastî min xwe tê ne yanî newêrî ku ez xwe tê diwerdim. Zehmet e ji ber dem jêr divê meselê teknîka wî hebkî zehmetî jêr divê yanî bi rastî. Helbest a herî hêsan dibêje. Ne ku hêsan ye ana belkî ev nerîn erê erê em giş dibêjin ino hêsan e ne hêsan e lê me hêsan kiriye. Ne hêsan e bi rastî. Wek helbestên te ê erebî te nivîsandin tu erebî difikir yan jî kurdî zimanê erebî tu dinivîsîn. Yani bêtir erebî difikirim kurdî dinivîsîn. Belê. Ê te va jî vê yekê ez. Heta di erebî jî mirovê kurd bi kurdî difikire. Erebî di erebî di ji xwe ciyawaziya helbestvanên kurd ê ku bi erebî dinivîsînin ciyawaziya wan di vir de yî. Ji ber ew kesana yanî tim ereb jî li nivîsê me dinerin wilo matmayî lê dinerin wilo çawa bi vî rihê han dinivîsîn yanî ji ber çanda me ji bilî wek mişter wê yanî nerînê me ji tişta re ne wek wan e. Yanî çawa behsa darekê dikim yanî ew wê li wê darê ne wek min lê dinere. Çawa ez qala xaniyekî dikim ew ne wek min lê dinere. Yanî girêdana min bi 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 axê re, bi dîwara re, bi tişta re ne wek wî kesê erebî ve. Ji ber wî jî yanî ew rihê kurdî di her tiştî de heye. Yanî em bigirin wek dibêje bavê nivîskarên kurd ê bi erebî nivîsand wek Selîm Berekat û Dakivê giş ew yanî yanî çanda kurdî di hundirê zimanê erebî de yanî bi kar anîn. Yanî hiş tim kurdî ye hiş. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz hûn li Radya Bûyer FM ser pêla 103.5 guhdar dikin mêvanê xeleka me ya wêjana me îro mêvanê me helbestvan Xoşman Qadoyî em dir navbera kurt û em vedigerin. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz, carek din dema we xweş be, hûn li Radya Bûyer FM guhdar dikin 103.5 bernameya wêjename li gel mêvanê me xelekê Xoşman Qado. Birêz Xoşman salane bi dehan dîwanên kurdî, çîrok, hinek roman jî carna tên nivîsandin û tên çapkirin. Bê çavdêrî, bê sansor ser hebe û çap dibin û belav dibin û dikevin pirtûkxaneya kurdî de û em ji xwe re dibêjin, em kurd ji xwe re dibêjin me pirtûkxaneya kurdî dewlemend kir. Gelo ev yek rast e? Ne rast e ana wexta mero çawa zan ne rast e yanî ana kes bixwaze. Biborîn gelek ji wan em bêjin sêr bê wan nebû asta xwendinên jî em bêjin di warê ziman de di warê vê yekê zane. Yanî tiştî gelkî besît yek bixwaze bê lêkolînekê çi warî de di mesela kurdî de yan ana li cem min rojava çê bike maneyê berê xwe bide pirtûkxaneya kurdî. Çi di pirtûkxaneya kurdî de heye? Em va em yanî ji dev ê derve biqere yanî em va li hundir em bixwazin em tişkî bikin yanî. Ya ê tiştê li cem wî heyî nade wî bêje min dayî hev ez nadim. Haya tu bêhî li çap bikî. Ev yek heyî cem nivîskarê me. Heyî cem nivîskarên me nî nivşên berî me. Nadim rastî yanî. Nadin mero yanî. Tu bêje lêkolînek tiştek heyî dixwazim yanî mero bi çê bike nadin mero yanî bi rastî. Bi rastî ev yek min jî bihîstiye û ji gelek xwendekarên zanîngeha Rojava jî dema lêkolîn ji wan re lazim dibin, gema jêderek lazim dibe li cem nivîskar ne, hin rewşenbîr nivîskar pirtûkxaneya wan mezin e lê mixabin destengî heye. Wilo yî yanî ew ji bo em bêjin yanî ev gotina pirtûkxaneya kurdî dewlemend bû ji bo wê bi rastî karê saziyên fermî yanî karê dewleta yanî yanî ew saziyên fermî ê dewleta yanî ji ber wê jî Yanî hewldanên takekesî hene yanî mero em bêjin wala filan kes dinivîsîn wê din dinivîsîne yanî tenê em bên binerin milê nivîsandinê de yanî rêjeya nivîsandinê pirrê wê di çi de yî yanî em pê binerin salane yanî tiştê herî pir tê nivîsandin helbest e. Bên çîrok jî hene û te got hindik roman jî hene. Ê temam li hemberî van ka tevgera rexneyê heyî tune yî. Yanî tenê bes hema me binivîsînin. Go kesek tune bi rexneyê li me bike, li nivîskara bike wê çawa yanî pêşketin çê bibe, wê çawa em ê bêjin wela pirtûkxaneyek me heye û em karin. Rexnevanên Kurd hene? Rexnevan tune ye. Xwendevan? Kesên dev davêjin hev hene di nav Kurdan. Em ne rexneyê ji xwe. Ne rexneyê tenê em dev yanî mesele em şexsî dibin yanî wek kes em li hev nerin ne wek berhem em li hev nerin. Yanî kesê bê berhema Xweşman Qado bixwînim hevalê min ji me hez bike wê ji min re bêje wela baş û xweş û ji me hez neke wê Li ser binivîsînê jî. Ne heyî yanî wilo heyî. Yanî mesele bûyî wilo yanî mesele şileliyet yanî. Yanî îro Xweşman tişek derxistî wê hevalê min ê herî nêzîkî min wê ser me binivîsînin. Ê dûrî me heta got nivîsînin jî wê ser Xweşman nenivîsîn wê ser hinka din binivîsînin ku ew jî şilawî yanî wilo ye. Ji min bikir û pêkeve yanî. Mixabin ev yeke han Em giş û ron bi di warê rastî yanî. çandî, di warê ragihandinê, di warê siyasetê de giştik bûye Wilo ye ev wilo ye yanî yanî şilaliyet. em giş û ron ez yek jê wilo me yanî. Yanî ev di nexweşiya me yî bi rastî yanî. Dondirê me de. Çare ger çî? Çare gerek em jê xelas bin yanî mesele ne kes yanî temam qadir hinek pirsgirêk nam wî de hene temam berhemek wê hêzê berhema wî bibînim binerxînim yanî. Yanî wexta ez binerxînim jî yanî nerxandin jî prensîbê wî hene bi rastî yanî. Yanî li gorî prensîba wexta ez wê rexneyê bikim gerek wê çaxê qadir jî ji xweşman aciz nebe ji ber min berhema wî birî yanî. Ne ew birî. Yanî ev bêtir bi rastî wek dibêje tu qedir bide kesekî nivîskar gerek tu wî rexne bikî. Tu wî rexne neke yanî ew berhema wî dimire dirre yanî. Û ev yek belkî li cem me tenê hebe. Li welatê xelkê nivîskar hene dibêjin şaz in cinsiyên jî û dinivîsînin û tên rexnekirin li gor berhemê wan ne li gor kesayetiya wan. Mijarên pir yanî cihên metirsiyê di civakê de û bi wêrektî yanî nêzîkî wê dibin û rexne dikin yanî di hundirê wê de. Tenê li cem me tune wê bêje maya û ya meselê malbatî dixêne û meselê ma merov mirovê hev belkî li ber hev in silavkê li hev kin. Mesele wexta wilo binivîsîn tê çima binivîsînî? Me xweşman kî do dest pê kirî ji ku zan binivîsînî. Mesele wilo yanî. Yanî ana yanî ev di serê du salê çû yanî pê şeş pirtûk derketin Rojava yanî heta roja îro yanî kesî tiştekî ser wan nenivîsandiye. Vay bistê me hê pêşingeha pirtûka heye tê ji xwe binare kesên serdanayê dikin çend Wilo yanî ev çendî kêm in. Rastî yanî wek bêjim mixabin yanî. Pirtûk wilo tên wilo vedigerin jî pêşengehê. Em vegerin nef ser vê mijara a pirtûkên qels û tên çapkirin. Em miro çawa rê li pêşiya em girin berpirsiyarî ev berpirsiyarî a kê yanî a rêveberiyê ye a xwendevana ye a kesê çap dike a çapxaneyê ye a weşanxaneyê a kê ye. Yanî ev mero nikare debit bike bi rastî. Yanî jê hene milên ana wek dibêjî Heya asteke mero nikare çawa debit weşanên em bike. bêjin weşanên desteya çandê ew li gor wan yanî gor zanim komîteyan wan î nirxandinê heye. Yanî ew berpirsarî vedigerî ji wan re di hundirê wan. Li milekî din weşanxane yanî kesek heye Dibe ji xwe bibe weşanxaneyekê, weşanxane jî yenî yenî beşek ba jê mesela tefkîra wan aborî, madî yenî mesela xwe nî madî yenî bes pere bigire û ça bike çawa bi çiro bi ne xema wî yenî pêr ferq nake yenî. Tevî ku di hundirê wan jî komîtê nirxandinê heye. Weşanxaneyên ku meselen karekî durist dike ev milê madî gelkî cemê tine bêtir yenî her pirtûkê napejirîniye. Yanî çaxa tu diçîne wê komîtayê bixwîne û ji te re bêje erê ya na. Ji ber prensîbê wan hene yanî li gorî şert û mercên wan yanî di hundirê wê de. Ji bo wê tu nikare debut bikî yanî. Yanî mero nikar yanî yanî kesekî nexweşek dinivîsî jî ji wê derxe yanî. Lê a ku debut dike vî tiştê han wek mesela tevgera rexneyî. Yanî çaxa rexnekerên kurd rexnekerên durist hebin karîbin li hemberî vê Vê pêla nivîsandinê bisekinin, yanî wê çaxê wê ew kesê helbestvan bi ya kî bî yanî wê ji hesaba bike. Nema kar berhema xwe zû bi zû bidaxe. Yanî heta berhemekê daxe wê wê bê 100 hesabî bike û filan kes rexnevan e ê din hey ê din hey wê binivîsîn ez nikarim yanî. Fe ji bo wê ana bi vekirî yanî kî bi ji xwe re dinivîsîn dadixînî yanî. Ji xwe gelek yekîtî çêbûn û her yekîtiyek jî Kesên endamê xwe, nivîskarên xwe ji wan re çap dikin. Ji wan re çap dikin. As ça be, qels be, ne qels be, ne ne giring e. Baş e, kesek ne di yekîtiyekê divê bê berhem ma. Wê bê berhem bimîn. Rewşa wî çawa be? Rewşa wî. Desteya çandê. Desteya çandê ez nizanim mesela yanî çapkirinê çawa dikin ser çi asasî pirtûkin hene derketin bi rastî min pirtûk nexwendin yanî derketin lê ez zanim hejmarek baş yanî hatine çapkirin. Di bana di pêşengehê de jî yanî em pirtûka bibînin em bixwînin ka binerin bê çawa yî çilo yî. Lê dibe yanî desteya çandê wek saziyeke fermî li Rojavayê Kurdistanê gerek van nivîskaran hembêz bike bi rastî. Yanî nebêjî meselê yekîtiya û van tiştana yanî ew kesê yanî nivîskarên me nî xasan ev ê nifşên temen di mezin yanî ew destnivîsên wan hene dibe ku ew destnivîsên wan yanî nivîsên bi giranbuha bin tiştên balkêş bin yanî di hundirê wan de hebe yanî bên çapkirin yanî bi rastî yanî yanî ew ku desteya çandê vê yekê neke ji xwe yekîtiyê me nivîskara nikarin yanî. Ku gelek mêvanên me xelekê hatine û destnivîsên wan hene û bangekî şandine û mixabin bê bersiv. Kes kima venegerandî. Na venagerîne jî. Belê. Te niha endamê kijan yekîtiyê me behsa yekîtiya kirime vegerine ca hinkî. Ne endamê tu yekîtiyê. Tu ji kesên damezrênerê Hererekê li Rojava bû. Tu çima kişiya? Di vê de ana li destpêkê wexta hatin hewldana li darxistina pêncemîn kongreyê Hererekê li Qamişlo bû. Ji xwe gelek yanî em beşdarî wê bûn di hundirê wê de Yanî çima em jê vekişiyan gelek sedem hebûn yanî bi rastî yek jê ez wek Xoşman Qado nikarim di hundirê milê rêxistinkirî de yanî ino wek qalib yanî ez ê bêm divê wilo divê wilo wilo ez nikarim ev yek jê yanî çaxa em tevlî wê bûn jî wek dibêjê me pêl wê tiştê di hundirê xwe dikir tenê ji bo em karîbin kaş be yanî Yanî hêviyên li cem me hebûn, program li cem me hebûn, em ê wilo wilo bikin ew tiştana negiyan serî bi rastî yanî. Ji bo wê jî em sekinîn yanî ne ji ber wê çaxê em neçûn kongir jî yanî berî kongir bû em sekinîn. Ji ber van tişta yanî em giyan astekê yanî bawerî me got heger herekê jî bibe hejmarek tevlî Van yekîtiya. Yekîtiya nivîskara bibin ne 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 lazim yanî çima her yanî ne lazim yanî. Wê çi pêşkêş bike li gorî wê. Yanî çaxa ev tiştê me xwest neyên pêşkêşkirin temam ez nikarim yanî tê dimînim. Ez ji bo çizê tê dimînim. Tu wek helbestvan tu van festîvalê helbesta çawa dinirxîne? Xwedê helbestvanê festîval derdikevin. Tu beşdarî yekê ji wan bûye? Ez na. Ne yek. Ne yek. Sedem? Sedem bawerî tune. Asta helbestê? Yanî asta helbestê meselê rêxistinkirina wê yanî meselê çawa yanî min got Yenî wê festîvalê helbesta çêbibe wê filan kes bînin çima ji bo vî jî aciz nekin kamê vî jî bînin ji bo aciz nekin yê mesele ne acizkirin yên. Yanî mesele bala ji hev derkeve. Xeyo Mesela taybet mesela xelata. Festîvalekê çêk kesê me nî temen dirêj. Bala li halê xwe ji xwe bixwînin. Festîvalekê çêk a bexşanê be. Festîvalekê çêk a nizan ciwana be. Festîvalekê çêk a nizan çi. Yenî bala ev rihê han li cem e çê bibe. Û mesela xelatê yenî ew xelat jî ino mesela wek kesê wê nêzîkê me be kesê wê nizan çawa be yenî ew pîvan jî tune yenî. Yenî kesê tên wek lejna tehkîmê yenî lejnak tehkîmî ji wan re dibe yenî bi rastî. Yenî mero gerek ne bi vî şêweyê han be yenî bi rastî yenî festîvalê dinyê li ber çavê xelkê yenî ber çavê mero ne yenî wexta mero festîvala bî mero nas kir çawa tê li darketin çawa çê dibe yenî. Berî dema me xilas bim dixwazim me helbestek erebî jî me guhdar nekir. Tê mero xwenda baş. فصول طائرة معا عثرنا عليها معا فقدناها دون أن ننظر فيها بوابة غدونا لعبور ما تبقى من ذاتنا خلسة الظل يخفي ما ارتكبناه دون أن يبعثر بظفره سهوا طين جسدي وراءها الحقيبة كانت تجر ذراعي ملابسي المرتعشة شعري الطويل أمور لم أعد أذكرها لم تفقد غرابتها كوجهي الذي لا يزال يطارد غيابه في عطلة حذائي. فصول طائرة تسحب عباءتها الطويلة عائدة إلى سباتها، الساعات لم تسترح من المطاردة في سباق الاتجاه الواحد. إلى الأمام تدفع كل ما حولها تاركة اللهاث يتدبر أمر ما مضى. لا شيء يترك دون طلاء يجدد صلاحيته. بوهن يدفع نجوم الرثة خارج فضائه المجمد قبل أن تتقشر عزلته المعدية في فم الريح طاحونة ترسم وجوها جديدة. Baş. Ev ji dîwana Xwe mafê vê dîwanê xwar me behsayê nekir hinkî ji me re behsayê bike. Ev Unzur îleyha kem ente murheq di sala 2010 da çapkirin ji xwe xelata dîdargeha duyemîn a helbesta bexşanê li Qahîra stin. Sala 2000? 2010 bû. Beh. Wê çaxê. Ji bo wê ji ber xelat bû. Mijarê wan çi ne kengî hatin nivîsandin? Yanî em mijarên wan jî yanî di salên 2007 heya 2009 bûn. Giş berî şoreşê bûn. Giş berî wê bûn. Di wê çaxê de hat nivîsandin. Ji xwe ji ber xelat bû berhema yekê bi erebî derket. Yanî me şand û hat çapkirin. Yanî ew ne di projeyê de bû bi rastî. Ew jî hevalên me Emîr û Omîd yanî em Amûdê rokê min rûniştî bûn got va tişkî wilo heyî. Yanî me helwestê xwe anîn, wan jî alîkarî mir kirin sererastkirina wê hilbijartina wan. Min ji xwe çûm berî de Qamişlo min zerf çî kir û min ji ser navnîşana wan şand. Û Gihîşt destê wan? Gihîşt destê wan wê dayê got temam yanî çî bû wexta nav derketin em nav de bûn. Ji xwe ez bûm hevalê min Ciwan Teter û keşkek hevala me Misrî Eza bû yanî. Bi hev re me her sê astan. Di xew de bû? Dema di xew de bû? Dema got? Şoreş. Dema ku şoreşê dest pê kir. Dest pê kir. Berhem a wergirandinê a helbestvanê gilkî kêfa min jêr tê Îmad Ebû Salih Misrî bi rengekî bexşane pir bedew dinivîsînim rastî. Wergirandî zimanê? Wergirandî zimanê Kurdî di 2016 de hatî wergirandin. Çap nebûyî. Çap nebûyî yanî dibe di demek pêş de yanî çap bikin dibe ew jî li Amedê çap be. Em gihiştin dawiya xeleka xwe bes tenê me dixwest heger pirs nehebin me nekiribin çi dihew dixwest bîn ziman. Yanî pirs nidan tişt nayê bîra min dawî dayî gotina dawî tu neyî ji te re vekiriye. Tişt nayê bîra min jî yanî bi rastî tenê milê helbestê yanî wek çawa ew hezkirina dandirê min da goz nikam derxim. Ji kesê dora xwe gişîr yanî çi li malê bi hevjîna min bi çi dayika min çi bavê min û birê min bin çi hevalê min bin yanî ew hezkirina di hundirê min de tim veşartî yanî ez dixwazim diriya helbestê xwe derxînim. Ez pirsekê ji te bikim. Kesê ku dixwazin helbestê binivîsin yan jî dinivîsîn niha û wilo helbestê hêsan dikin tu dixwazî çi wan re bêjî? Helbest bi qes hêsan e? Ne hêsan e. Bala hêsan nekin yanî. Bala baş bixwînin, bala baş çanda xelkê bixwînin. Bela dengbêjiya xwe vegerin. Ra dengbêjiya xwe vegerin nas bikin ew kesê dengbêj ne bi hêsanî ew gotin gotin ên. Belê. Belê birêz Xoşman Qado em wisa gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro ji bernameya wêjena me. Mêvanê me bûn spasiya te dikin. Ser vê sehbeta xweş. Gelekî spas ji bo we jî û ji bo Bûyer FM ku ev derfet da me. Sax be. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz em digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro ji bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo ser Radya Bûyer FM 103.5 û li me guhdar û temaşe jî kir. Bore bû li ser kontrolê Arîno Palo û li ser weşana zindî Avan Cima û li pişma yekê Qadir Egîd ta xelekek nû û mêvanek nû û êvarek nû bimîn di xêr û xweşiyê de.